Li beriya 31 salan li 13 Adara 1991 serhildana Zaxo ji Derkar Ecem û Batîfa dest pê kir. Ta ku gihiştiye nava senterê bajêrî û ji rejîma Be'es hate valakirin. Lê hemî bi hewlên Yeketiya Nîştîmanî ya Kurdistanê bûn û bi serkirdatiya Serok Mam Celal. Di wî wextî de sala 1991ê serhildaneke herî mezin li seranserî Kurdistanê peyda bî. Dewrê herî mezin jî dewrê Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan bûye. Pêş serhildanê mudehekê serkirda Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan boçûn û planêt gelekî mukim hebîne, taybet rêka rêxistinê dêrîn li nav şewşanê çekdar li nav bajêra. Berî hingê hindek berêz Xwedê efî kit Mam Celalî hinde name virê kirin bo kesayetiyêt xelkê Zaxo wasitê bi biraderên rêxistinêt nihînî ew name hatine dabeşkirin ser kesayetî û kesên maqîl û wî wextî de misteşar hebîne tewzî kirin ku rûdanekî hosa deyête rîdan hemî xwe hazir kin û xwe amade kin bo vê çendê. Piştî karesata 88ê hatiye kirinê û xelk derbeder bî û em enfal û kîmyayî li ser xelkê de hatîn. Tenya mefrezêt ku tek tek mayîn di menteqê de ku şiyayîn rolekê tê de bînin mefrezêt partîzanî bîn yê Têketî Nîştîmanî Kurdistan û bîroka serhildanê jî her rehmetî Newşêrwanî û Mam Celalî ev bîrok hedey natibî. Navê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan Sadiq Emerî çend kombînek li gel xelkê kirin û tisalat li gel qiyada Yeketiyê jî hebî. Dest avête serhildanê ji Derkara Ecem dest pê kir û hate xwarê kire du beş, beşek çûbû rexê Batîfa beşek dî hate Zaxo şev dest avêtê wextê hatiye Zaxo de jî evan misteşare heyekê xwe di mala xwe ve mit kir. Dûr bes heresî li xwe kirdin, yanî bes jiyan xwe biparêzin. Serarayî damezrandina hikûmet û parlemanê Kurdistanê lê genc û law didine diyarkirin ku wan wekû pêdivî berhemê serhildanê nedîtiye. Wekû jiyan, jîn û jiyara xelkê ta radeyekî yanî ez di wê barê de me çi berhem nebûye. Yanî pişt ev ev texwa piştî bihara sala 1991 nizanim çi derbirîneke azad, çi berhemekî wê serhildanê nedîtin. Wekû genc Mafê di serhildanê gelek ji genca negirtine. Ev serhildana henê nebîye rêkxweşkerek bû gencî heta nûke bişêt jiyana xwe ya dîr û dirêj bibite serî. Kemterxemî ya hatiye kirin çi ji layê hikûmetê ve bit çi ji layê layenên siyasî bit bo gencan gelek karûbar nehatine kirin. Ramalîna rejîma Be'es piştî wê yekê hat ku kêmiya barankirin û enfal rakirin û derbederkirina Kurdan li ser gund û cihên xwe. Zaxo jî ji vê serhildanê bê behr nebû. Û her dîsan di rîprîbûnê de 36 kes hatine şehîdkirin û nêzîkî 100 kesan birîndar bûn. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.